lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Şevbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Ji bernameya Hinek Henek silav û rêz ji bo we. Vê heftê em dîsa bi mijarê cuda li pêşberî we ne. Belê vê heftê jî skêça me yekemîn navê Egît e. Hûn zanin navê Egît nav Kurda de gelek kes hene. Îcar tenê ew ne Egît em bêjin wek navê mêrxwas gelek henin, wek navê em bêjin zana gelek henin. Malbat bi zanebûn van nava li zarokê xwe dikin dixwazin bişibin navê xwe. Lê pir caran mixabin li hev nayê. Niha jî karakterekî me yê bi navê Egît heye. Ka em binêrin Egîtê me xwe em bêjin ji bin navê xwe derdikeve ya jî qasî navê xwe heye an tune ye. Belê hûn û Egît dema we xweş. Miştera derguşanî xezalê lî can bîbero jî miştera a. Walla av jî tê da tê ox çawa jî. Zozanê! Hatim. Hatim hatim. Gece Zozanê qurbana çavê te min zû veşêre. Wellahî ew min bigire ew ê min bikuje ev de jî jêra bê. Kuro Egîdo çi bû tu wekî firoşkê malê di mal de diçû tê? Gece de nexweş min bigire ev jî min veşêre. Erê çi bû çi bû? Çortan tê çortan. Xwedê aqil bide te sebir jî bide min heye min got ka çi bû te te kezebê min qetan. Hay te dîsa bela xwe li kî da? Keçê min bela xwe li kesî nedaya. Ya ew çortana mortana nizanim. Dîsa hate ber bêhna min masiya digirê. Guru milet ne ji xwe re masiya jî negire qê qê bavê ê bavê te çema bavê te. Keçê ne çemê bavê min a. Ya ma ji xey ba min ti derî dî nînim. La here em ku dirê masiyê xwe bigirê. Derdê te çi ye niha? Ya derdê min dizanî çi ye? Tê wextê ku hema du teştê ha alo masî hene. Navbera deh deqa de ew her du teşta tijî masî dikê û ew nebese îca ha alo jî çê dikê. Dirêj telefona xwe derênê ha alo çê dikê masî xwe alo dirêj dikê û ser viya dikişênê. Ê ez bêjim nebêjim zora min diçe ez hesûdiya dikim. Ez zanim zora te çi ye. Camê te ji bo re masiya digire. Tu di sê heb çiftik miftika te digirî tê malê. Ê erê wela erê yê min çiftik miftik e lê belê camêr ez heqê wî nexwim. Ew jî hinekî pispor e duyalî de. Bila xwe berde bira karê xwe bike. Ya bila karê xwe bike bila karê xwe bike lê bila newê ba min bila here cihekî dî ha. Te jê re jî wisa got. Erê wallah min eynî wisa jê re got. Ê. Ê werhasil meza got kuro na ez wama vê derê heya. Got wallahî got ez ê bi hestiyê te bigirim halo hûrê hê re bikim pêlê bikim û ez ê bavê me ber masiya. Kuro min got ez egît im egît. Min got heçiyê ku newê ji min nûşta werhasil hema tişta hate ber devê min min got. Ê. Ê werhasil wala min hema min raşta cilê xwe tu nabînî şil û pilim. Hema min got virr min xwe bi devkî avêt avê. Wala ewî jî nemerdî nekir. Ya ez nizanim hema cilê xwe di navbera du deqa de hemî çêkir halo xiste destê xwe de û got mirr xwe avêta wê avê. Ya ma ez bibînim tu nebînê Zozanê. Eynî weke Nebî Mûsa heye ew avê di çemê Dîcle hare bû du şeq û hema wilo bi ber bi min vetî. Ya beriya hingî jî hinî ku li dîqaşek me wilo piçûk çê bibû wilo li ber çavê me weke gêrikekî lê dihat. Çiqa nêzîkî min bû Zozanê. Ez bibînim û tu nebînî. Aha bi şeref ha çavê wî bûn. Ha milê wî hene. Ha zend û bendî wî ha halo bûn. Ev sebata singa wî lao dema ku kete avê de av ha halo bi mewj bi dihat. Rê rê bi şeref ku ev welê bigihê min wê halê min nexweş kê. Ê ez ê egît im egît ma ez bin peyvê de dimênim. Û hema wilo min çerxek da xwe pif ew min got bîno min xilas kir ez hatime malê. Kat te sola xwe ji bîr nekirê ka? Na wala sola te ji bîr nebe. Aha bi Quran hat Zozanê zû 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 Keçê min xilas. Bisekine bisekine ka bi. Zozan. Ka bisekine. Keçê Zozanê. Dirêjke ka qenepe veke qenepe. Keçê ez bêjim te warê min bikujî te dêjî xwe dirêj ka. Te qenepe veke ez ê lîstikek bînim serê çortan. Çortan e. ne cotan e çi quziq hatim. Hatim hatim. Bise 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 bise. Halo. Keçê zû leza xwe. Xwe dirêj ke ez ê niha te wek pitika bipêçim. Keçê ev kefenê min e tê li bipêçe çi ye? Na na ez te wek pitika bipêçim. Dema çortan hat ew bêje la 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 kurê viya eger wisa be ka Xwedê zane ew tiştekî çawa ye. Ew çi qiras e. Hey qurbana çavê te be Zozanê zû. Hatim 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 çortan o bela serê min o bela serê min o. Bisekine. Zozanê Zozanê ev ev tiştê baş e. Dengê pitika derxe. Em nabînim keçê. Hatim kure teqiya ha. Teqiya teqiya. Halo baş e. Baş e baş e. Zede mezin ke. Hatim. Ez ê te pozê li tijî xwîn bikim. Çi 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 ka. Ez ê wî kuşkê bikim. Ez ê te pozê li tijî xwîn bikim. Ka kuşkê li kure ye? Tu çima wek gaya dikevî mala xelqê? He? Kuşk tu wî? Ev çi ye? Xwişka min qisûrê nane re ez pey kuşkekî me. Min ewî şopand heya ber vê malê hat. Ez ê wî kuşkê bikim. Ne eybe ne şerme dibêje kûçik te devê kurê min jê xera kir. Ne kurê min dibêje kevçî. Ev çi ye? Zaroka min e. Wî. Xwişka min qisûra min nane re. Lê li ba me ji kûçkan re dibêjin kûçik. Erê tu çima ba kurê min tu ji bavê re dibêjî kûçik. Ne eybe ne şerme. Ka tu ka tu ji bo çi hatibûyî? Ma ev zarokekî çawa ye? Wele xwişka min. Ez li ber çem min min ji xwe re bi xweşikî masî digirt. Min bala xwe dayê yek li hemberê min wisa hat dest mestê xwe tîlûwîlo dike wîlûwîlo dike min re gotina dibêje. Ez pir hêrs bûm. Ez çûm min jê re got min got bisekine ez ê werim. Hema Mûsa got min cil û bergê xwe derxist da ser destê xwe, ez ketime nava avê. Min got xulp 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 xulp, min hêrî camêr jî hate re kete nava avê, ew jî ba min hat, carek te xwe hilda xiste hundirê avê û ji ber çavê min winda bû. Piştre ez derketim, min bala xwe dayê reşayiyeke ma jor ve diçe. Min da pey û heta vê derê şopand. Ew kuçik li ku derê ye? Ez wî kuçikê bigirim ez ê ez ê ser û pen ser çavî pen bikim, ez ê hestiyê wî hûr û xweş bikim bidim ber masiya. Kuçik divê? Kuçik nabêje kuçik dibe kevçî çi ye masiya? Tu zanî cisnê mala Egîd. Bavê wî ye. Cisnê mala Egîd gerek e her û masiyê serê golika bixwe. Dilê jî çi ye masiya çi ye masiya bigire. Ev daxive. Masî ser golik? Rast rast daxive ev. Na na birçî ye birçî bise kurê min bavê te ji te re xwarina bîne bîne serê golika bîne bisekine heta ew bîne ji te re şîr bînim. Hûn jî tiştek dixwe. Wela pariyekî nan hebe bide me ez birçî me dimrim. Qet nabêje jî na. Erê erê bisekine ez ji te re bînim te bisene. Ya de neza! Ya de neza yok kuzî! Ya de! Rast rast daxive lê. Hella hella. Gıcı gıcı gıcı. Akıllı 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 akıllı. Kula ama bebkekî çawa ye. Bebiş bebiş bebiş. Diya te çi ji te re şîr dîne. Kula ama rûyê wî heye. Hella hella. Ama rûyê kula ye. Wî wela wê rojê cîranê me hatibû me lê nêrê milê tine ye. E wela. Ez te re şîr. Ez te ez te şîr Kurê ciyê xwe ciyê xwe bigire. Ka bisekine ez. Ya. Ewê Xwedê ji te razî be xwişkê. Xwişkê ev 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 mehluqatekî çawa ye? Zarokê min e, zarokê min e çima ez bijî mehluqat? Ma bejna wî dimbê tu ev zarokekî çawa ye? Ew çend meh ye? Cisnê mala Egît wisa ye birê min. Çend meh ye bi te çend meh ye tu bêje. Ma çi zanim dişibe 45 sal ye binê. 40 roj ye. Çawa? Wala 40 roj. Cisnê mala Egît wisa ye xwazî te xwişka Egît bidî te. 40 roj ye divê sergolik behsê sergolik dixwe. Eyo cisnê mala Egîd her roj gereke ser ma golika bixwe ji xwe re nese nese. Ya dad! Bixwe bixwe şîr bixwe. Ev çi Ewa non wekî kevira diranê min şikest ya. Çi bû çi bû? Oxlay we wellahî diranê min şikest ha. Ê wela cisnê mala Egîd tu zanî ev ji bo wan hevrîşk e. Wek bambûye ew wela. Ya dad! Çawa? Ya dad bebe! Kuro bisekine hiş be tu jî hiş be ka yê nanê bide min heva dibêje bide min ka tu bide min mirov çawa dixwe ka bide min. Xweş te re kurê Egît ha. Ha bixwe. Ha se xwe. De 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 de. Ha dibînî çi hat xwe. Aferin. Te xwe te destê min jî xwe. Mehma xwe Destê min jî xwe. Ku zaroka wî Egîtê be, ma Xwedê zane Egît mirovekî çawa ye. Xwişkê, vêga xatirê we hat bîra min ku jin û zarê min li malê li benda min e. Ez derbasî malê Na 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 wele tu naçî heta tu çayekî venexwî. Ya bibire here! Ya bibire here! Biborîne ez pir westiya me lê ji kerema te re Ku Egîd Beg hat, jê re pir silavê min bibêje. Ser çavê min. Bêje derdek wî tune, bêje derdek. Ku çayekî vexwe. Na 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 na. Ya bibire here! Ya bibire here! Ha, me guhdar nake. Çû çû çû. Zozan çû? Çû Egîd çû çû çû. Ya bi rastî jî ez heyrana vê plana te me her bijî ji te re ya Zozanê. Zozanê ka Ey! Ey ev çi bêhne la te çi xwariye wî la mala te xira nebe hey. Ya wisa zane ez qisûrê li bejêne ev rolê pitika heye bebeka. Min bi zêde elê hûr û kûr bûm min hinekî binê xwe şil kiriye ka werim paqij ke werim. Bira lo ez ê te paqij kim îca. Here bira çem te paqij ke zû. Bira. Belê, skêça me ya di dorê de kî jîr e. Ez vê stûdyoyê silavê germ ji we hemiyan re dişînim. Niha vê heftê jî pênc mêvanê me hene, ka em binihêrin di nav van mêvanê me de wê kî vê yekemîn. Ji bo ku em dest bi bernameya xwe bikin ez gazî mêvanê xwe yekemîn dikim. Belê bira Ferhat bê, kî jîr e dest pê dike. Merheba, merheba ji we re, merheba. Kerem ku hûn dixwazin silav milavekî ji dostê xwe re hevalê xwe re bişînin. Belê ez dikarim bi rêya televizyona we derdorê xwe çend silava ji wan re bişînim. Kerem kin. Kijan qemera li Aha van qemera. Eva. Serî de ew kesê ku aniha li ber ekrana me temaşe dike rêz û hurmetê xwe pêşkêşî wan dikim û bi taybetî hevalê min ê ku niha piştgiriyê didin min. Sedo, Haro, Ero, Faro û Kemo li bendê bibin, xema nekin, temaşe bikin, em dest pê bikin. Ê baş e. Em we nas bikin Ferhat kî ye, çi karî dike? Ez Ferhat, ji min hez bike. Belê belê em ji we hez dikin lê ez ne pîskolog im. Hûn dizanin ji bo çi li vir in ne wisa? Na na na, we ez xelet fam kirim. Paşnavê min yanê hez bike. Ha paşnavê we ji me hez bike. Paşnavekî pir xweş e, pir xweş. Belê em li we guhdar in. Ez li Culemêrgê ji dayik bûm. Belê. Ew qas. Hûn çi karî dikin, bi çi re eleqeder dibin? Wele hewsa ji xwe re hema tiral tiral digerim. Tiral tiral. Wellehî karekî pir xweş e. Xwezî karekî min ê wisa hebûya. Baş e hûn debara xwe çi dikin? Wele tu rastiyê bixwazî derdora min pir in û ji min jî pir hez dikin. Bariya te ji Xwedê bê hevalê min heye ji bo ku min çay, qehwe, xwarin vexwarin îkramî min bikin ya bi hev re şer dikin. Ew qas jê hatîne ew qas jîr in jî. Allah Allah. Ya xwezî hevalê min jî yê wisa hebûna. Hetanî ez van pirsê hanê amade dikim eynî ez can didim. Bila di navbera me de mînê perê ku didin jî ne tu pere ye. Rastî? Erê wele. Lê ger ku tu carekê bixwazî bi min re bigerî, tu yê wî çaxê bizanî ka tama jiyanê çi ye û jiyan çiqa xweş e. Ez ji te re bêjim. Ez ê vê pêşniyara we bifikirim. Belê ez niha dixwazim naveroka kî jî re ji we re bêjim. Temam. Hûn amade ne? Ez amade me. Kelecana we çawa ye? Yaw bibore ez hinekî bi kelecan ketim. Na na hewceyê kelecanê nake. Pirsê me pir hêsan in lê heke hûn dîsa jî bêjin ez xwe baş hîs nakim em dikarin mêvanekî din bigirin. Na na temam ez amade me. Amade me amade me. Ê wê gavê em dest pê bikin. Niha ne pirsê me hene. Erê. Got erê. Hûn şeş erê şeş tîpa hûn dikarin wek joker bikar bînin. Fam kir. Û ji bo neh pirsê me jî sê deqê we heye. Be, baş e. Gava hûn hemû pirsa rast bersiv bidin ev jî dike nehsid puan. Nehsid puan jî tê wateya nehsid hezar pere. Nehsid. Erê. Te got nehsed hezar pere ne wisa? Erê. Ê, ez dikarim carek din peyamekê ji hevalê xwe bi rêya we bişînim? Ê, kerem kin, kerem kin. Ê, navê hevalê min Kemo ye, tu zanî? Ewiya carna hetanekî tostekî dide me heye min canzerî dike. Wisa rûyê xwe tirş dike, xwe şûr dike. Kemo li bendê be ez ê pera hildim û ez ê werim. Ez ê te bi tosta bifetisînim. Ez ê îmana pera bileqînim. Bila were. Bila were. Belê niha hûn amade bin em dest pê dikin. Belê ez amade me. Bila pirsa me yekemîn wa tê. Pirsa me yekemîn ji sê tîpa pêk tê û 100 puan e. Hûn qet li gund jiyane? Wî jiyana min ya zarokatiyê tev li gund derbas bûye. Wa! Erê. Ê pir baş e vê pirsa hanê ji bo we pir hêsan e. Te got erê? Erê. Li gund karê herî giran bi wî tê kirin. Navê wî ajalî çi ye? Navê wî ajalî çi ye? Navê wî ajalî çi ye? Ez ji te dipirsim çi ye? Ne, ne ez, hûn ê bersiv bidin, ez ji we dipirsim. Ez jî dizanim tu ji min dipirsî, ez ew qas nekerim. Te we got çi? Ez tîp dixwazim. Na, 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 hewçeyî tîpan nake. Binê pir hêsan e, we di nav peyva xwe de jî bi kar anî, we got ne got ez çi me? Ez çi me? Te got ez çi me? Te got ez çi me? Binêre çavê wan pir xweşik in. Çavê wan pir xweşik in. Erê. He, yew hevalekî min ê malê heye navê wî Cebo ye. Di ax û jiyan de jî dalehîst dibû. Yew çavê wî pir xweş kir, lê dema wisa çavê xwe wisa bilox dike heye. Wela bi şeref sextekarî ji nav çavê wî dibare yaw. Binêrin ez pirsa xwe dubare dikim, ez dibim qey hûn ez şaş me fêm kir. Li gund karê herî giran bi wî ajalî tê kirin. Navê wî ajalî çi ye? Binêrin ez dibêjim ajal, ajal. Ez qala mirovan nakim. He, biborîne, biborîne. Min nebîstibû ku te got ajal. Ez karim tîpekê bistînim eceba? Tamam, ji bo Ferhat em tîpekê dixwazin. Bila tîpa me bê. Bila were. A, tîpa ke hat, di ciyekî pir xweş de hat. Kerem kin vê jî. Ke, hela hela. Pir hêsan e. Çi ye yo? Kerem kin. Binêre. Pir hêsan e. Ez karim tîpekê bistînim? Ya Ferhat, heyrana çavê te, binêr tîpa negire. Niha hê heşt pirsê me hene. Pirsê me yê serî pir hêsan in. Pişt re zehmettir dibin. Jokerê xwe bêle ji bo wan, tîpê xwe bêle ji bo wan pirsa. Binêre, ez tiştekî din jî ji we re bibêjim. Dengekî xurt li ser wan e. Dengekî xurt? He, barekî giran li wan tê kirin. Ez karim tîpekê bistînim? Binêr, min dîn neke ha. Ez ji te re dibêjim hewceyî tîpa nake. Binêr, pir hêsan e. Dengekî xurt li ser wan e. Dengekî Li gund barê giran bi wan tê kirin. Heh, temam, hesp. Ne hesp e. Ne hesp e lê hûn pir nêzîk bûn. Ji hesp biçûktir e. Biçûktir e, ne Erê, biçûktir e. Temam, dehşik. Ne dehşik e. Binêr, ez dibêjim çavê wan bedew in. Barê giran li wan tê kirin. Ma bar li dehşikê tê kirin ha. Ew hesp di heman malbatê de ne. Ê temam, hesp û dehşik di heman malbatî ne. Temam, e yê din jî di wê malbatê de ye. Navê çi ye? Bise, bise ez ê niha derxim. Ez karim tîpekî din bistînim eceba? Wey nelet li te be, nelet li te be. Herê tîpeke din jî bidin. Em tîpeke din jî didin we. Bila were, bila were. Aha! Were. Mêze çi hat? Tîpa re hat. Êdî tê derxin. Kerem kin bêje. Re. Erê. Li gor te eva hinekî ne giran e? Na, na, ne ne giran e. Pir hêsan e, pir hêsan e. Binêr. Dengê aî derdixe dibê aî, aî, aî. Wî, temam, temam. Ker. Ha saeta we xweş yo. Te serî de wekî kera biziriyaba min ê bigota temam ker an ne. Biborin, biborin ew jî kerîtiya min e. Ez ne ker bûm min te nedikir şûna zilam û ne dahem. Na na estağfurullah heqaretê xwe neke. Niha we bersiv da. We 100 puan girt. Te got Lepê min xweriya ha. Ê pere were. Pere tê. Tamam. Ha saeta xwe. Mirov tîpa we dinhêrê mirov hûn dibê hûn mirovekî pir jîr in. Erê wele. Bela were, bela were. Niha bila pirsa me ya din bê. Erê. Hûn amade ne newsa? Belê belê ez amade me, amade me. Moralê xwe xira nekin. Te got erê. Pirsgirêk tune. Vê pirsa me jî pir hêsan e. Bela were. Hûn li gund havîna qel ser xanî razan e. Hem jî pir pir razayî me. Di bin stêrkan de, di bin tava heyvê de. Ha saeta we xweş ya. Ev pirsa me tê, pirsa me tê. Şevê tarî ronî dike çi ye? Şevê tarî ronî dike çi ye? Erê. Ez karim tîpekê bistînim? Binêr, hewceyê tîpê nake, heyrana çavê we. Me got şevê tarî ronî dike. Temam. Bi, te nav peyva xwe de jî got. Ha temam, lampe. Ya ne lampa ye, ne lampa ye, ya ji bo Xwedê ana tu li min guhdarî nakî. Ê pekî ez dikarim ecebe gelo tîpeke din jî disa bixwazim? Bila tîpeke din jî. Bila were. Bila tîpê te ji bo tu ji bo tu min dîn bikî tu hatî vê derê. Na na ez ji bo pere qazançkirinê me hatim. Ha ha. A tîpa he hat. Kerem kin bêjin. He. Erê. He, ne wisa? Erê. He çi ye yaw? Ez dibêjim ev jî hinekî giran e. Na, na, ne giran e, pir hêsan e. Binêre ez hinekî din jî alîkariya we bikim. Temam. Li jor li esman de ye. Temam, li esman de ye. Erê. Ha temam, stêrk. Ya ne stêrk e binê tîpa he derketiye ya stêrk çeleqew. Ya tu mafdarî bibûrine bibûrine. Min nebihîstibû tu zanî. Ez karim tîpeke din bistînim ji kerema xwe re. Bila tîp were. Tîpeke din bidê kê tîpeke din. Bila were. Tîpeke din were. Bila were. Ah! A ji were tîpa ve jî hat. Kerem ke tê derxine êdî. Ve. Erê. Ve Ez dibêjim eva jî hinekî giran e. Ne giran e, pir hêsan e. Binêr pir hêsan e. He derketiye, ve derketiye. Şevê tarî ronî dike. Binêre. Temam. He ve. Erê. Şevê ronî dike. Erê. Te got çar tîp. Erê. Ez karim tîpekê bistînim? Dîsa dibê tîpek ya. Dîsa te got tîpek a. Bila tîpeke din jî bê. Nalet bê li te nalet erê wele. Tîpeke din jî bidinêkî. Ha tîpa ye jî derket kerem kir ji xwe re êdî bêjin. Ye. Erê. Ye. Ez niha dikarim bifikirim hinekî. Kerem kir, kerem kir. Ez niha tînim bîra xwe, tu zanî? Eceba çi bû ye? Ye çi bû? Binêrin ez hinekî din jî alîkariya we bikim. Erê. Di pirsa me yekemîn de çi derketibû? Çi derketibû? Çe derketibû, re derketibû. Navbera wan de çe hebû? E. Ha, niha eyê têxin wê derê, çi dibe çi? Wî, temam, ez karim çepkekê ji bo xwe hildim. Çepkekê hildim, çepkekê hildim. Heyf. Ha, saeta we nexweş Wî pir hêsan bû ya. Erê, erê, pir hêsan bû. Welay pir hêsan bû. A wela pir hêsan bû. Aha. Ha, niha me derbazî pirsa xwe ya sêyemîn dibin. Temam. Hûn amade ne? Ez amade me. Niha ez ji we re bêjim. Temam. Tenê tîpek we ma. Te got erê. Erê. Û deqeyeke we mayî. Temam. Ev pirsa me jî hêsan e. Hinekî xwe top kin. Ez bi we bawer im, hûn jî bi xwe bawer bin. Ez ji xwe bawer im. Ha, xwe bawer bin. Em li mal ber rû dinîn û derva temaşe dikin. Temam. Te got erê. Erê. Havîna em bêjin gava germ e em vedikin. Temam. Zivistana gava sar dibe em digirin. Temam. Navê wê çerçewê çi ye? Ez karim tîpekê bistînim. Dîsa got tîp. Dîsa got tîp. Tîpê bidê kê tîpê. Tîpê bidê kê a tîpê we jê xilas bûn. Aha. De kerem kin bêj. Te got vedikin. Erê. Digirin. E. Pênc tîp. E. Şe. Gelo eceba ez karim carek din tîpek din bistînim? Ez dibêm qey ji ber zekaya xwe hûn li min guhdar nakin. Binêr tîpê we nema, dema we jî hindik maye. Ji kerema xwe re ya hûn qet malekê de najîn ji bo Xwedê. Ez dijîm. He. Gava hûn serê sibê ji xew şiyar dibin hûn çi dikin? Ez dema şiyar dibim lihîfa xwe ser xwe diavêjim. Na. Ez tûpê vedikim. Na. Kaniyê vedikim. Na. Ez avê vedixwim. Heyran ez min dî nekin ha. Yaw ev heneke ji bo Xwedê ji bo we hûn min dî bikin we ez şandî vê derê viya. Wî. Binêre ez dibêjim çerçeweya qala çerçewê dikim yaw kanî ji ku derket, tûp ji ku derket, lihêf ji ku derket. Temam. Digirin, digirin, vedikin. Erê. Çarçove. Şe, ne wisa? Erê. Ez karim tîpek dinê bistînim gelo eceb. Ya wana ji bo hûn tîpa bigirin hatine vê derê? Na ez ji bo qezençkirinê hatîme. He tu ewqas jî bi xwe bawer î he? Ez pir bawer im, ez ê qezenc jî bikim. Ez difikirim, ez difikirim niha. Ya hûn difikirin, hûn çi difikirin? Kerem kin binê dema we xilas dibe ha. Dema we hindik ma. Ê tu dikarî hinekî vekî eceba? Ya ez wiha ji we re vekim. Binêre. Gava em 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 vedikin wisa çerçevekek milê wî heye em wisa vedikin û digirin. Xwe didin ber, em hewa xweş digirin. Ya vana zarok jî dizanin. Temam. Derî derî. Kuro law ne derî ye ne derî. Ji derî biçûktir e ez qala çerçewê dikim di nav dîwar de ye û. Ê di nav dîwar de çîmento heye. Yew xîz heye. Saeta we ne xweş bê a dema we jî xilas bû. Dema we xilas bû. Ne'let bê li te û yê ku te şandine vê derê erê were. Bise bise ez difikirim wî çaxî ez heme. Ew peyv ya kê ye? A min e. Binê eger ku merivek bifikire ew meriv heye. Eger ku meriv hebe û nefikire, ev meriv tune ye. He, yanê tu zanî bifikirî, he? Erê. Yanê mêjî di serê te de heye tu karî bifikirî. Serê min de heye, ez karim eceba tîpekê dinê bistînim. Hîna dibê tîpê ya. Ez dibêm wexta te nema ew dibê tîpê ya. Binêre şibak e, şibak! Şibak e ha! Şibak. Tu ne yê şibakay, tu yê tu ne yê pirsay, tu yê şilmaqay. Hela li tîpa wî binêrî kesê nizaniye vê zilamekî çi jî re. Wî nelet bê li te erê wele. Nelet bê li te. Ji kerema xwe re bikevin reklamê. Saleh, ji min re darekî bîne. Ya pekî çi hewceyê vê zehmetê de û te ev zehmetî da ber canê min û da ber canê xwe. Te bila serî de bigota şibak e. Kuro law ku ez dibêjim, ez dibêjim şibak e, ji bo çi te gazî dikim vê derê? He, ji bo çi em pere didin? Madem ku em ê bipirsin û bersiva xwe bidin, em ji bo çi xwe jî kerê mîna te dikin? He, he, te min dî kir lo. Te min dî kir bi şeref ez. Kırıca min nexe, ica. Vallahi. İca min nexe, ica min nexe. Sala pê gir. Digot camêrek rojekê du golikî wî hebûn, xwest herê meydana gund û bifiroşê. Berî ku ji malê derkevê ji hevjîna xwe re got ka destê xwe dirêj ke û bêje 400. Got ji bo çi ye? Hevjîna wî got mesele çi ye ka ji min re bêje. Got heyra tu dev ji meseleyê berde tu destê xwe dirêj ke û bêje 400. Îkna kir destê xwe dan hev. Em hevjîna wî got 400 camêr got heyra wellehî nabê ez tê de zirar dikim. Û ji malê derket golikê xwe da pêşiya xwe çû meydana gund. Camêrek hat xwest golikê wî bistînê. Destê xwe dirêjî hev kirin wî got 400 wî got 500. Yê ku distînê got 400 wî got got heyran Qur'ana te xwendiye got gava dina got 400 dane min min qebûl nekiriye. Yanê canbazê me qasî ku canbaz e ew qas jî qûrnaz e. Ji bo ku sonda xwe li xwarê neyêlê plansaziya xwe jî kiriye beriya wî. Belê niha me jî skêçek li ser canbaziyê amade kiriye. Ka em bala xwe bidinê kê me çawa nîqaş kiriye. Belê hûn û canbaz. Dema we xweş. La mecbûrî em ê vî ajdanên avê derê. Ha, ew cî tune be ha. A, a. Ha, cê be. Dotoz ev çi ye? Berxe. Ez jî dibînim berxe. Qey paç bû tu îro çi meydanê? Ya mas çawa çêkim? Ez rojê ku carekê ez neçim meydanê Werdek xanim tu zanî ku tebata min nayê ez destê xwe ser wa berxa re wa dewara re ez nebînim û neyînim. Ez nizanim kîjan qelew e kîjan zeîf e qels e. Kuro te çima vê anî? Yê çi bikim? Dayika wî min firot û ev jî got varik e yanî zeîf e qels e. Ez jî çend rojan li malê me xwedî kir ez ê wê jî hel bikim. Me çi kir çi nekir te dev ji xwe û xîseta xwe berneda bire min. Te carek din ji golikek anîbû. Heta nebû çêlek te qîmiş nekiribû. Pişkê jî. Te gazî îtfaiye kir dîwar qul kirin. Rê bişîne. Na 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 tiştek nabe tiştek nabe. Wî rûniştiya jî. Erê. Kuro bişîne. Ez bişênme ku dir. Mêvan tê mêvan dergistiya mala kewê tê malê kewê tê. Ya min jî min got ka çi bû werdek xanim rehet be. Ya ma mêvan xerîb in. Ma bila werin ser sera ser çava. Ya dê bavo ka min binêrin ez çêbûme ez pir bi kelecanê me bavo. Ya ma tu qîza kê yî tu kewa bavê xwe yê gozelê gozel tu ji xwe xweşikî kê yî qîza min. Gelek spas. Ev çi ye? Berxe. Bavo çi karê vê berxî li vê derê heye? Ê keça ma çawa jê kim walahi diya wî min li bazarê firot û ev jî varik bû mecbûrî em ez ê çend roj em ê li malê de em ê xwedî kin û ez ê paşê ez ê bim bifiroşim. Bavo mêvanê were eyb e ez ê bibim derekê din heta mêvan were. Na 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 na. Bavo bavo wisa nabe. Yawo ka rehet bin ma mêvan xerîb in yawo qîza min xelk di hundirû de kûçika, kîvroşka, nizanim hirça, nizanim çi xwedî dikin min berxek aniye zêde ye. Erê lê bavo vê dewrê de kes berxa hundirê malê de xwedî nake. Eyb e. Na na eyb e eyba min e. Lew jî berde. Çima wisa dikî? Wala derî vende keveze derî vend mecbûr e wala. Em ê vê çi bikin? Dev xwedî wê. Bavo ha min vekir. Wey hûn ser sera ser çava hatin. Heyra bi xwedê bi 750. Ya 700 heyra ji bo xatirê te daha jî nasenem 740. 740 703 heyra wallahi ez vê kêftir nayê me xwarê. Min got heyra 720 dihate te hema ji xwe re bibe û here. Wî ne wala qelenê çiqê em van çaxane te xwedê kutosi. Kerem kî kerem. Mexere. Wî berxo. Bi xêr hatin. Ew berxê we ye. Belê belê belê. Kî berxe Kî berhana. Ser çavê min. Ser çavê min. Bi xêr hatin. Mexere mexere mexere. Wey. Ji bo Xwedê gidî kal wî meyzê namilê wî meyzê min. Stûvê wî meyzê min. Tozin. Ya Xwedê xweşka kapsel. Tozin. Tozin. Kurot mola te xana be tozin. Daz kurke berde. Kurot daz kurke berde. Ana şeref çi goş sere goş. Ya zane ez ê Babo. Ez ê xebera xweşim vekin. Te me rezîl kir bavo. Kabisa tozin ne? Em xêr hatin ser ser qut xde qusra me efi. Wey mola. Diyariya me ye. Xwe kubar. Em rûnin. Ha kerem ki. Mexele. Keçam Ne bak dabin. Rastiyan. Belê hûn ser sera ser çava hatin ji wê de heta vê derê. Ser çavê we neyşê nava gulan dabe. Ez hêvîdarim ku hûn baş bin. Savê ser sera û ser çavê min di nava xêrê de bin mala we ava be. Êh em her çiqas kêm zêde hev û du nas bikin jî bi kurtasî dixwazim ez xwe bidim min naskirin. Ez bavê Spîndar Sêvo me. Sêvo? Ez jî diya Spîndar Porteqalê. Tozin can bînî. Ewe. Tozin mala narencî hatiye. Te ji ku zanîbû em ji malbata narenciyan e. Xwedê. Paş navê me narencî. Bi Xwedê ez cem te rûdinêm. Were were. Tozin çavê me hatine. Belê wek te jî gava dî te bilêv kir em çiqe hevdû nas bikin jî li heyre wek çandekî di nav me de ye. Hûn bêjine kî Tosinê canbaz ev welat her kes min nas dike. Ez bavê kewê me. Maşallah E, belê. Tosin Beg maşallah. Hewce ez rabim ser piyan. Hewla ez jî diya kewê werdek. Werdek ma tu çawa rabî ser piya? Ela dixwazim ez radibim. Ez hûn jî dizane ew jî keça me kewê. Wî kewa gozel. Eynî ez. Erê çêjikê Tosin û werdek. E wallah. Maşallah. Me. Maşallah maşallah. Berxo. Ew ji ber xwe me ber xwe me. Êdî kekê Sêvo pirs bê eyb in. Ka hinekî dî jî bibe me em hevdû baş nas bikin. Hûn çi kar û barî dikin? Belê belê ser sera û ser çavê min. Em dikandar in. Belê. Belê. Em tov, şitil, zibil û her wiha dermanê zîraetê difiroşin. Bi salan e kal û bavê me hemû malbata me vî karî dike. Maşallah. Erê. Îcar kurê min jî zilamê te be xula bila zavoyê te be. Ew jî di wî warî de tehsîla xwe kiribû, bû muhendîsê zîraetê. Ser xêrê, ser xêrê. Navê me tov tov. Ewe got mühendisê ziraetê? Belê belê belê. Ha gelo kurê min pirs bê eyb in. Dibînê ew çiqa varike û qels ez ê çend roja xwe dîkim. Anha vêka tu zanê çêrê kîjan zozanî baş e an jî tirşokê ez bidimê, xecîcokê ez bidimê, tehliyê ez bidimê, ez kîjan giyayî bidimê dê qelew bibe? Kîjan vîtamîn? Bêje bêje bêje. Ê kurê min zane. Kîja baş e apo? Ya ji te dipirsim kurê min wane. Tirş tirşo bidê. Tirşo. Ha tirşo baş e. Hinekî ceh bi ser dake. Ce ez ce bihêlim an hemû sax. Hema sax. Ser de bireşîne dibêje ser de bireşîne. Bireşîne wek xwê. Baş e. Baş e. Belê yani Porteqalê, porteqal çiqas delal e. Ela lê binêre. Werdeka delal. Kêfa min çi ye? Were kêfa min pişte. Ez benî vana pir ji hev hez kirin. Ez bawer me jî hez hev kir. Yani eybe meriv bêje yani qîza min kewê bi rastî jî Roja ewil ku ço dibistanê pola yekemîn heyanî zanîngehê nîne. Yanî her rut mamosteyê wê telefonê werdekê dikir digot keça te di polê de di dibistanê de yekemîn e. Got wê rojekê haw haw tê wê bifire here. Eynî ez, çengî eynî ez. Baskê diya xwe çi ye ma baskê wî jî. Maşallah. Û hewr hasil ez serê we nêşênim. Dibistan hemî xilas kirin hate ket azmûnê zanîngehê de yanî unîversîtê de. Di nav du milyon insan de keça min kewê bû sira kete nav ya sira dora hezarî de heye. Yanî çi bixwestana? Fiyolojî, biyolojî. Tixtorî ê Belê yanî wer hasil mamostekî. Sürüleri. Sürüleri ê Aferin, aferin. Birçiye çi bixwestane jê re dihat. Lê aniha jî li zanîngeha Dîcleyê ew kê dixwîne, baytariye dixwîne. Hela barî baytariya ez tiştekî dibêjim. Bêje. Ê înşallah qezenç kir. Wê çawa qezenc nekir Xwedê ji te razî. Aniha me got zanîngehê dixwîne, baytariyê dixwîne. Ha hindek ma hindek ma biqedîne ha. Aferin ha. Ewladê bi xêr. Bi xêr e. Lê çima hûn nabêjin doktorê me vay di mal da? Lê lê doktorê me mal da ya. Ê we ji bo vê derê ziraet mühendisi çiqas reş e. Ê herê çima baytarî hilbijart? Ya rast min ew yanî min dixwest ez bibim doktor, min ya doktoriyê hilbijartibû lê bavê min ji ber kar û barê xwe xwest ez bibim baytar, çû tercîha min guherand. Bêyî min, haya min jê tune bû. Te qenc kiriye. Doktor divê di mala me re de. Çiqas xweş xeber da. Lê apo te çawa guherand yani te şîfre çawa bi dest xist? Ê law hûn zarokê doh in ma hûn çi zanin? Bifikire xwendevanek di kîjan bajarî de bikevî azmûna de an navê wî bajarî ye an pîlaqa wî bajarî ye. Mînak ez bêjim Amed 21. Ava şîfre eve xilas bû çû. Tedî çiqas çiqas hişê dişixule analîtîk he. Ya da analîtîk çiqas. Tosinê analîtîk. Ê kekê Tosin te çima wisa kir? Yaw ma min tiştekî xerab kir. Yaw meslek yanî halo bazinekî zêr e û nanê xwe xistiye destê xwe de. Bifikire siba disba yazîxanekê ji xwe re xweşik veke û ondikê xwe yê spî li xwe bike û ez te re dibêjim ew êşa paz çi bû keça min? Şarbon ba. Heh şarbon. Êşa şarbonê were bikeve nav paz û heywana de û keça min şirinqa xwe ya ha halo stûr tijî bike bije pif. Hema gihate heywan, gihate ga bijê pif berdiyê. Gihate berxika pif berdiyê. Gihate bizina werhasil xêra Xwedê ye ma min tiştekî xerab kiriye Xwedê ji te razî. Aferim aferim bira wî pifînî nekeve para we înşallah. İnşallah inşallah. İnşallah inşallah hûnê hûnê li xwe nexînin. Têlay lê. Têlay lê xiste. Alo. Têlay lê xist. Hese. Erê wala. Yaw ez resmê zû hatim lê min tu nedîtî. Te got çi? Di çêleke Holanda? Ew ê zer, ew ê belek, molotof, molotof çi qasî dibêjî? 750? Heyra ji bo xwe na na 730 gihatine min. Wellahî gihatine min. Na na 740, 740 min got erê wellahî 740 gihatin. Ya wa berneda. Berlek ez hatim. Heyra ji 745. Tosin te milê mêrkeşka. Hesen kapsa. Çi ya? Te mêrê mêrkeşka ku rihê beşer me re mal me dinêre la. Yar qusûrê neme. Ya tu çêleke Holanda hatine ha îro bi destê tu kesî nakevin erzan in. Hesen dema deh deqe di el wê derê ma. Kura te diçe ku derê Tosin re neşxara. Keç keç ez herim çêlek. Mêvan te derine ji me re çi çêle bedwaye. Em ne xerîb in tiştekî. Hesen. Ya vallahi bibûre. Ayet bisekine. Mêvan rûniştî re heyr hema diwa bikire sibazê deh Erê erê nara heyra ez ê 50 kare te bidime te. Lê we her tu çêlekê Holanda berneda. Monotofa berneda. Ê de baş e haydi. Mêvanê wî ji Holandayê hatine. Mêvanê hevalê navê çêlek e. Ez ji qehwekê çêkim, qehwekê çêkim nase. Ya keça min keça min eyb ez bêjim lê ser û binê wê aqil e. Her bijî ji te re. Ji xwe sibê ve mêvanê me hatine aniha devê wa ziwa bû. Hinekî devê wa şir bike qehweke xweş çêke. Tamam baba. Ez jî alî te bikim. Alî bikim. Bê alî de kurê me. Heyecan kir zanî. Ava porteqalan bînene. Tu xwe tu kêfa min ji te re hat. Xûna min wisa li te keriya. Wallahi min jî. Tu xwe ji kîjan avê hez dikî? Ava golê, ava çem ji kîjan? Ez te re bêjim belkî tu bawer nekî ava porteqala. Erê ez dibêjim werdek xanim tu porteqalê xwe ji ba ve dişinî tu. Hevala min e yekemî. Eh wala. Eh wala. Welleh ji bo min jî wisa. Xûna min wisa lê keriya. Lasa xweş dikene. Kir heleka dike. Ê keke sêvo wekî dî çi heye çi tune? Wela em çi bikin wisa. Ha qehwe jî hat. Kerem kê. Hem keça min. Sax be. Noşî can be kerem ke. Dest xweş. Noşî can be. Ev ya. Ya dê. Ev ya ne qehwe şîr e. Ê kekê Sêvo ma pêşiya ne beredayî gotiye. Gotiye şîrê payîze bide dest ezîze afiyetî nosî can be. Kewê keça min ka seba bîne keça min eybe destê te baba. Tu vê ava ku deqale. Hinekî kelecan girtiye kewê can ser û binê wê hat. Kurê min aferin ji te re çiqo xweşik e wilo. Ê wela em bi nasîna we gelekî kêfxweş bûn. Ê de spîndarê min û kewa we ya gozel ji hev hez kirine. Kewa gozel piryayê piryayê hatiye daniye ser dara spîndarê min. İnşallah ew êrîna xwe jî çêke ne wisa. Ez hêvî dikim wê hêka jî bike. Belê rast e ji xwe her du ciwana biryara xwe daya ya bikeve ser milê me de jî pîroz û bimbarek bin ji hev re heyra ma çi bikin. Ne wisa ye. Bila ji hev re baş bin. Ê telefona min lê didê. Telefona wî lê da. Çi bû kurê dîsa Mêvanê wî hene. Alo. Ha Mehmûd çi bû? Erê wela ew berxeyên malê ye. Ev çend roja min xwedî kiriye ama qelew bûa. Ha? Erê wela ez ê bifiroşim. Nalo hema bi 350 hî gihate te. Erê erê ez an an ez ez ê bên mevkê. Ez ê bên me bazarê. 350. Min got. Erê erê bi min re lo heyra bi 350 hî gihate te. Heyra bi 350 na na. Wallahi madem madem tu bikirê 300 hî gihate te. 300. Heyra 250. 250. Tamam tamam ez ê bigirim tamam ez ê bigirim. 200 200. Ya tamam peki. Baş e tamam ez digirim. Min got erê erê. Çiqasî? Tamam ez digirim. Tu çi dibêjî ez ê wê digirim. Tamam kekê min tamam. 250. Baş e tamam e kekê. Heyra bila 50 jî tune 200. Ser çavê min baş e. Heyra ew 50 jî tune 150. Baş e siket ser çavê min kekê min. Heyra bila ew 50 jî tune bi sedî gihate te. Tamam baş e ser çavê min. Heyra heyra 50 jî tune 50 gihate te ma te xerîbî. Tamam baş e. Mesten sen. Niha skêça me dorê de Cafa Cafo ye. Hûn rastiyê bixwazin ciyê xwaringehê ye kebapa difiroşê lê navê xwe guhertiriye kiriye Qafa Cafo. Çima wisa kiriye em ez jî nizanim. Ka em bala xwe bidinê ke hela ji bo çi navê xwe wisa guherandiye. Belê hûn û Cafa Cafo. Cafa Cafa Cafo. Erê. Şîlan xanim, Mojito! Kebab. Pena erebiyata. Belê. Double kola. Double kola. Û patat. Patat. Şîlan xanim, pena erebiyata, double kola, patat. Kebab baba qanût. Kebab. Goştê birastî. Kowet niştirim. Kutuka haşandî. Pile kolanî. Kebab. Spas, qewet piştirim. Ev Hele hele. Kebab baba qanûç, goştê birastî. Kebab. Kebab. Ji kerema xwe re ji min re XX large burger, Sezar salate û double qolak. Tu çi dixwazî? Ez jî junior hamburger û kartol dixwazim. Kartol dixwazim. Pîvazê xelek jî bira hebe? Na baba. Na. Şîlan xanim XX large burger, Sezar salata double kola, junior burger, kartol. Kartol. Xeşlame kartol nav de. Kebab. Kebab. Keçem kolon jî bigire. Xeşlame jî heye. Nav de kartol jî heye. Lêk lêk hadi. Kerem ke. Hadi keçem. Hele hele. Tenê kolon ya. Hele hele. Bistro kafe nesa. Yo qewet dawara. Spas kerem kin. Evo bistro kafe e. Belê. We 20 rojan de ava kiriye vê derê. Erê. Hele hele. Ez dibêjim qey van malzeme Stenbolê hatine. Yek ku ez pê dizanim van deran tune nesa. Tune ye. Lê temam we 20 rojan de ava kirine. Heya di wê jî ez dizanim înşaat bû. Lê bes ev az 50 sal ev virada me. Meriv nayê ji cînarê xwe pirs nake, nabêje cînar ka ez kêleka te tiştekê ava dikim, ka tu pê kêfxweş î an nexweş î? Apo hûn mafdar in lê ez karker im. Ji patronê min re van tişta bêjin. Patronê we li ku ye? 500 heb şûbê wê ye, ez nizanim li ku ye. 500 heb şûbê wê maşallah maşallah. Ez tu min nas dikî na? Na. Kebapçî Cafo? Ser çava. Ser çav neşin. Ev çi ye? Ev menüya me. Menü ez dikarim lê binêrim? Kerem kin. Hele hele çiqat tiştê wisa cida heyatê de. Ev çi ye? Ev double espresso. Double espresso çi ye? Qehwe ye. Ev çiqas ye? 30 lîre. 30 lîre ev na kezwana ye. Ey bo min daha zêdetir erzan e. Ew çi ye? Ev milkshake. Milkshake. Erê. Milk ew çi ye? E, şîr e. Çi qasê ye? Ev jî not milyon e. Wey ya lay pir baha ye. Ê eva? Eva King Chicken. King. Ke? King Chicken. E ev çi ye? Ev jî mirîşk e. Çi qasê ye? 105 lîre. Wey bo min 13 lîre pere ye. Erê wele. Gelo ez dikarim vana hildim? Kerem kin. Eyvallah, eyvallah. Ez cînarê we me, ne biyanî me. Lê belê ez dixwazim ez siftehekê bidim we. Dibe? Nedin min, babêjin tik boxê. Hela hela. Welahî bibore min perê xwe ji bîr ve kiriye. Di vegerê de ez ê bidim te baş e? Dibe, dibe. Pir silavê min li patronê xwe bike temam. Ez biya jî qebûl nakim hema lê dîsa jî heqê cîrantiyê heye. Eyvallah, eyvallah. Bîstro kafe nas e. Hela hela. Bîstro kafe. Hele hele. Çiqas tiştên cida hene yo. Welahî bilahî. Navê biyaniyan bala xelkê dikişîne. Kemal, hemana Kemal e yo. Merheba, bi xêr hatin. Nava xêrê de wê keça min. Kerem kin. Ez hamburgerkî dixwazim. Navê we jî nizanim ez. Mezin piçûk? Yekî mezin be bila. XX large. Belê. Kola? Yek jî kola. Yek kola. Ew jî mezin be. Ew jî mezin. Erê erê. Şilan xanım XX large burger, kola double kola. Kemal. Kemal. Wey Cafer, tu van deran a? Kemal xêr e? Tu wisa ber derê lokanta min de derbas dibî, rûyê xwe ji min vedişêrî. Qey di navbera min te tiştek derbas bûye Kemal? Ha, ez ji nexweşxaneyê de hatim, serê min tev li hev bû, ji ber wê min qet ferq nekiriye, min silav neda te qusûrê min nenêre ya. Hela hela xêr e derbasî be, tiştekî muhim tune înşela. Na na muhim tune lê doktor ew got got xwîna te kêm e got goşt bixwe ya. Ha goşt, ka were welatê were goştî bixwe. Kebab heye goştî zor heye, welatê bixwe. Ya welatê bixwe kebab heye. Ka bisekine, min re çi got zanî? Ya kebab. Kemal were ya kebab bixwe. Min re got ku got goştê hamburger bixwe ha. Hela hela. Yê ku xwarinê bixwe dûr re goştê hamburger bixwe Serdar. Doktor got ez here hamburger bixwe nasa. Kemal ez zarokê duhê me Kemal tu min dixapînî Kemal. Eva çend sal e ez tu hev di nas dikim ta 50 sal e ne wela. Wela bila helal be te re Kemal. Tiştekê ji te re nabêjim Kemal. Helal be ji te re bilê min. Ê ez jî ji te re bêjim helal be ji te re. Ya 50 sal e tu eynî cafo kebab cafo kebab. A mêzeke menûyê te neguhertiye, sandalyê te neguhertiye. Aha hemû tiştê te neguhertiye ya. Mêjûyê te neguhertiye. 50 tişt sal eynî tişt lo. Walla ya. Sandalye, masa, kafê min, lokanta min. Ne bi xatirê we. Spas. Walla va. Ez dibêjim qey va mêrik jî heqli ye. Erê, hela hela. Bîstro kafe. Rehan? Rehan xane. Rehan xane. Capo bey. Ca tayê Rehanê. Kerema xwe ewan örtiyê ku min standî û ji bo sersalê ji min ji neviyê xwe re şewqek spî yek sor standibû ya. Wana bîne were. Boçê. Bîne were were. Capo, boçê. Em guhertinekî mezin di xwe de çêdikin. Guhertinekî modern. Are, Hadi were were. Têm, têm. Were. Cafı kebap êdî te merî. Rehmet te ba Cafı. Bîstro yek ro. Cafı Cafı. Cafo. Rehe. Ha? Teka were rehe were were. Sürpriz. Cafo ev çi ye? Êdî Cafo kebapçî Cafo me. Hela. Xwedê rehma xwe lê ke. Belê. Êdî em guhertin me beryar da em guhertinekî mezin xwe de çêdikin. 21 ro. 21 ro cafe cafo belê ya wan jî bîstro cafe ye. Ê me 21 ro çima 21 ro cafo? Ê wana 20 20 rojan de hatiye avakirin. Ê. Ya min jî got bila hane yek jî ser zêde be. Bila 21 ro. Erê. Tu çiqa aqilî? Te vana çima xwe? Eva min çima xwest tu zanî? Ez nizanim. Na em bi ber firehbûnê ve diçin tamam. Em xwe diguherînin qafê xwe, qafa xwe. Yanî em tiştekî modern ava dikin tamam. Eva ji bo ser masê ye. Ê, evana? Ne pêve eva tu didî serê xwe ya sor ji te re be. Cefo çû. Bay ba Cefo. Eva jî ê min e. Tamam. Cefo çiqar te hat. Em vana rast kin. Evana rast kin, sere rast kin. Zû bike hinekî. Zû bike ez çûm min meniya wan jî anî te zanî. Ê. Ya navê biyanî lê kirîne bala xelkê dikişîne ha. Ha. Çi navê kirine? Çi navê kirine? Tijat ma çi ya tiştê ecêb lê kirine. Mesela navê te zanî navê na tişta heye ya em bêjin navê wek ya king chicken ama rastiya xwe de mirîşk e. Mirîşk e gotina king chicken. Erê navê biyanî. Sakine lê bike. Em ê çi navê lê bike? Mesela ê me em keledoş çêdikin em ê navê çi lê kin? Sazin haş te re bêjin. Bila dana ser ji bîr neke. Tamam, Peyta jî dana ser. Were ez ji te re bibêjim. Ne binir. Binir. Ka. Ne eva men diye vaya. Eva men diye vaya. Dedi çıka tiştekî cida nasa. Ev çi ye? Mesela em çi çi binivîsin te zanî. Ne ne rehe. Halisa. Şaka bel hev keve Can. Halisa em bikin Haylis. Baba Qnuç Alfredo. Alfredo kiye Cefo? Ya nav nav navê xwarinê ya wan jî wisa ye. Ha ê. Kaladoş Kaladoş hato. Kaladoş hato. Wala xweş e xweş e. Xweş e nasa. Wala. Lê belê ji niha pê ve binêr. Rok qaydeyê me heye. Heta vê dirêj dil reş te dilê min reş kiriye bes. Tamam were em xwarinekî bixwin. Tamam hepse were were. Xwe bijme. Spas. Men yewe hê gelo? Baba Qnuç Alfredo. Xeylis. Xeylis. Kaladoş hato. Kaladoş hato. Kutel kews. Tilkos? Kerem ke kerem ke kerem ke kerem ke. Kerem ke Ji kerema xwe. Kêr hat bi xêr hatin. Kor acep Mêvanên me yên hêjan ceka bisekine. Mêvanên me yên hêjan hûn bi xêr hatin mekanê me yê ji nû û modern em wek kurumsal we silav dikin û bi meniyekî ji nû. Belê ji kerema xwe re meniyek we hebe em dikarin xwarinê xwe li bijêrin. Rehan xanim. Erê. Wê dere Cafer Beg. Kerem ke tay Rehanê. Ez bidim wan. Belê. Gelek spas. Kerem ke. Pêşê jin. Were. Ev çi ye ser end pê? Ser end pê ez te re bêjim. Ser serê berxikê İtalyayê. Erê erê. û pê jî pê gamêşê ê Almanya ê Hollanda Hollanda ne? Erê İtalyan mutfax. Na na ez şîrşek dixwazim. Şîrşek nesa. Ji kerema xwe re ji min re jî kizvanosekî kizvanosekî şîrşek. Tamam baş e. Cafer Beg! Şîrşek o kizvanoso. Ka naka xerîb ba tam heye. Tamam. Were Cafer Beg. Hanım hocam, verme kolonya. Bak efendi, verme kolonya. Şîrşek çi ye Cafo? Ya bak herkes satışta sana Erê çi ye çi ye şîrşek? Şirşek şirer çaya. Ava seviye la Ez te gudarî dikim. Tamam cana min binêr. Wexta ku bavê te pere da min ez ez çûm ku ez biçim malê qehweyê rastê hevalê xwe hatim. Ji min re got pere ji min re hewce ye got çekê. Sekine ez texmîn bikim Remezan ji te re gote dilreş dilreş îhtiyaca min pere heye û te jî derxist. Ya îhtiyaca pere çi gede Ya, got karê min heye got çeka min heye ez razî nim ez ê hefta pêş. Çek, ez nizanim ev çek û ev hevalên te naqede. Tîro didî Remezan, tu sibê didî Elî, tu roja din didî Ya Welî. Elî ji ku derket Elî meselekî dinê ye. Kerem ke. Elî meseleyekî dinê ye min çend cara ji te re got Ez binêr ew. guhdarî nakim êdî dilreş. Ya ew Ji min re meselekî heta cuda ye. bê derê. Hanım, Rehan Hanım, ji kerema xwe mêvanên hêjan em. Me esasekî cidî ne kural qaydeyê me hene. Cafer Ji kerema xwe em bi dengekî nizm bixebin. Belê belê belê. Fermo kerem kin. Ana here ciyê xwe. Cana min binêr mesela Elî mesela Bitcoinê bû tu eleqa vî vî re tune bû ez ser çi dibêjim ez Her bijî ji te re Destê xwe dayne. Destê xwe ji kera çima dirêj dikî? Xêr tiştekî sir Tamam. Te destê xwe dirêj kir. Ne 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 te şaş fêm kiriye dayê te şaş fêm Bise Cafer Beg. Hayır hene. Binêr Ez te fêm nakim îro Bitcoin sibê nizanim hesp û Remezan û Elî Ya û tu Welî her û tiştî perana tevî bela hev dikî, dikî. çi Her tiştî- eleqa- Ez her tiştî tevî hev dikim. Ev şeş meh em zewicandiye şeş meh te li min tiştekî nekirî. Tamam, Te her geşe tişt para min. bela dikî. Ez Çima kedî me. para bela dikî? Nêre Kerbek efendi eva cara çendeye te şêr dikim hala hala ya. Biborîne Aferin, şaş Binêr Ji kerema xwe terka vê derê bikin. Na na. Her şey yeter. Te dît? Tu niha berê min bere min dî. Ji kerema. Celhema we lo we loqanta we kiriye wele. Ez jî dî rojekî wer me bira. Em carekî din nayên vê derê. Xanima hêja eva bi kêr we nayê. Cafer Beg ava hesabê xwe jî neda. Çi însan hene, çi însan hene, çi însan hene. Na na. Qerûnê. Her rûyê wî da diyar bû tu zanî. Vallahi rûyê wekî sertekaran bû. Ha. Korsekine şîrşeka Dem wan baş çi? temaşevanên hêja va ye bi bernama nan û dan em carekî dî biwerin em li kuçe û kolanên Amedê digerin û em hêvî dikin ku xwarinê xweş bidin ser ekranên we. Niha em ê berê xwe bidine loqinteyekî ka gelo wê çi xwarin ji me re çêkin em ê jî bi we re parve bikin. Dem baş were. Ji bo şerefa Cafer. Ji bo şerefa Cafer. Merheba ji we re. Oh, merhaba merhaba xêr hatin xêr hatin. Ser sera ser Em ji bernameya nan û dan tên em li kebabçî Cafo digerin gelo hûn zanin ku derê ye? Belê kerem kin. Kebabçî Cafo ji emrê Xwedê kir eviya mir. Rehma Xwedê lê be. Na na wisa na me navê xwe guhert. Me kebabçî Cafo bû 21 ro Cafe Cafo yanî bi xwarinên nû. Lê mixabin em li kebabçî Cafo digerin dibêjin xwarinê wî xweş in eceba xwarinê we jî wisa xweş in? Pir xweş in pir xweş in Cafo Cafe Cafer Beg. Niha li vir tiştekî balkêş heye guhertinek çêbûye ev restorant me wek kafe Cafo me nas dikir, kebabçî Cafo nas dikir lê belê navê wî guheriye. Belê. Îca ka em menûa we bibînin gelo xwarinê we yê xweş hene em Ez ê bînim. eger xweş bin Belê em ê li vê pir derê pir xweş berdewam in bikin. navdar in berfireh in. Şike tay rihanê ji kerema xwe. Cafer Beg. Hûn carek din bi xêr hatin wî esas seya me ya cidî. Ka were vî alî Ka ev Cafer. navê xwarinên ecêb li vê derê dinivîsêne Ev çi ye? Savaratto, Belê. Huros Rovios, Michael Qenio. Belê. Ev çi xwarin e? Ev xwarinê yanî xwarin e savar me wisa roto. Ev savara me ye. Belê me roto pê vekiriye bûye savaroto. Ez zanî. Huros Rovios? Ev Uru Roviye. Niha temaşevanên hêja em bi tiştekî nû re rû bi rû ne bi rastî jî bala me kişand. Lê belê em li xwarinên herêmî, xwarinên Kurdistanê digerin. Bi taybet xwarinên tamxweş yên me hene. We çira navê wan wisa herimandiye û wisa we xira kiriye navê wan? Na na me neherimandiye, mesela binêr. Michael Qelyo. Michael Qelyo lê belê ew Qelî ye. Ne Michael Qelyo ye. Ûrû Rovî ye. Ne Hûros Rovîyos e. Me tenê Michael pê vekiriye Ez bûye. bawer im ji vê derê bernameyekî xweş dernakeve ji ber ku we vana navê xwarinên me yên herêmî, navên xwarinê Kurdistanê tev xira kirine û bawer im tama wan jî xira kirine. Em ji vê derê herin qemera xwe bigirin. Qemera xwe bigirin a ji werin menûa we. Em diçin em ê herin ciyekî dî bername çêkin. Biçin. Hadi. Birayê gurme. Were dev jê berde were. Birayê gurme. Birayê delal. Gurme. Wey. Wey tu xêr hatî. Derbazî bêşter. Spas sax be yaw ev kuro wallah tiştekî min tune ev deh roj ez xistime vê nexweşxanê de baş bi ku tu hatî serdana min. He baş e baş. Kêf halê te, te çawa tu te hinkê xwe top kir? He rê rê ma serûma ma biqetê ez baş im ez ê ji xwe herim. Ê baş e baş e ez di gotina bêjim ez diçim. Kerem ke. Belê niha skêça me ye dorê de serdana nexweş e. Nexweşê me jî Apo ye û ew li vê derê amade ye. Ka em binihêrin wê kî serdana wî bike kî neke, kî tê pirsa wî. Înca zanî kesê ku nên pirsî jî înca paşê dixeyidin. Înca tên jî nabê nayên jî nabê. Ka em binêrin hela kî tê kî nayê. Belê hûn û serdana nexweş. Hadi serkeftin ji te re. Sax bê gelek spas. La baş bû ew zû nehate ba min. Niha wellahî ez ê li vê nexweşxane ez ê dîn bibim. Kuro tiştekî min tune ha. Ev îro deh roj e ez vê nexweşxanê de girê dama. Dibêjin em ê te nizanim çi bikin, nizanim çî te kêm a, nizanim em ê çi bikin ez tiştekî min. Hûn çi dikin? Hûn çima ser piyan e? Yaw hemşîre xanim ji bo Xwedê wellahî tiştekî min tune ne. Yaw ez weke bivrekî me ha. Yaw wextê ku hezaratî min nîne. A Ebdurrahman wilo piçekî sancîke piçûk hebû ew jî xilas bû çû. Ji kerema xwe xwe dirêj kin. Hewlil wela keça ez baş im diya me. Ka binêrim hûn baş in an na. Tasyona we heye. Şekirê we heye. Kolesterola we heye. Hê hin tehlîlên din jî heye divê em bikin. Hûn ê deh rojê din jî hê li vir bimînin. Yawa di vê nexweşxanê de ev deh roj e ez girê dama. Ne hûn dihêlin li serdanê cîkî min werê, ne malbateke min werê, ne zarokî min werê, ne hevalekî min werê ez dîn û har bûm ha. Tamam, aram bin. Sürprîzeke me ji bo we heye. Hevalê we zarokatiyê we were vir. Lê piştê heyeta me. Heyet? Heyeta çi ye? Tu yê emeliyat bibî. Çi? Emeliyat? Ê, ev hatin. Roja we bi xêr ez benî. Sax bê spas hûn bi xêr hatin. Hûn çawan in baş in îro? Dixtor bak wellahî ez weke bivrekî siqakirî me ez pir baş im ha. Kerem ke ez benî. Hûn ê min rê kin ne? Belê belê. Aköz humor, adrenalotomî. Ew kî ye? Profesor. Hemşîre ji kerema xwe re. Ka xwe lo bizî birêne. Em ha vê de ji vê de bi heta vê dewlo diqelêşin û em vê dewlo digirin, em vir ji wilo divekin, em dirajine kezeba wî spî û ya reş em dideyne vir, em dirajine rovîkê wî wanekê dideyne vir, em her gurçikê wî dideyne wê dê. Ew ziravkê wî heye ziravkê wî. Ser wî ziravkê piçik xwîn heye, em ê wê xwînê paqij kin, em ê dê serajine kezeba te roj spî em ê xine cih de, rovîkê te xine cih, gurçikê te xine cih de, em ê ji vê dê wilo bi heta vir dirûn. Tiştekî te namîne tê bê weka Galêşkî. Tu dibêjî qey ez ez mirîşka bavê wî me wê wê de min biqelêşê halo çêbikê wilo çêbikê. Artrik ankiloz. Belê ez benî. Ez benî ji gozekê heta çokê wî edab îltihab girtiye. Û av kom bûye ser çokê wî, yanî ödem çêbûye. Belê, belê, belê. Dixtor beg ez bawer im ev bijîşkê we yê varik heye, ez dibêjim ew ji aliyê Serhedê ye. Yo ma gola Wanê av tê de civiyaye xwe de ji te razî. Nörolojî û nöroplastî. Belê, ez anha ez benî amejî çeliqiye avê top kiriye. Ev ê şûna cîgê rût qapaxa serê em ê rakin, em ê bi derziyê avayî hildin. Evî man ya di serê min şikand gilî ev çi ye? Wala aqilê te çeliqê çima yê min çeliqê kura ma ha hûnê min dîn bikin. Gastrointestinal, kolonoskopî û kolostomî. Belê ez belê. Ez ji nexweşxaneya araştirmayê Profesor Doktor Hamdusena Özbey. Belê me di beşa cerrahiya gastrolojiyê de raporek amade kir. Di qirikê di qirikê de özefajîst, reflû, hiatal hernî, di mede û duodemê de ulser, gastrîdo selim stromal malî, di anus û kanala analê de jî me înkontînas û prolobîs tespît kir. Yanî hewce ku em ji qirikê heta anusê operasyonekî mezin bidin destpêkirin. Pêşniyara min jî ev e ezbenî, divê em bi laporoskopîk mudahale bikin yanî bi lepa. Tu dibêje qey qenala heranê ye dibêje em ê kevine qenalê de wala dî ev ser serê va serê xwe xwariye lo. Baş e, baş e, baş e. Dakriosistik ambliyopi. Ev çi ye? Ê çava, çav. Ê çavtî. Çavê xwe vekin. Ê ma dirabî vekiriye. Çavê xwe bigir. Veke. Baş e, tamam. Tu ji bo emeliyatê amade yî. Belê sibê serê sibê tam anestezî bikin û bînin emeliyatxaneyê. Baş e? Baş e. Emeliyata çi halê çi ez baş ez baş im kuro. Ez binî. Derbasî be. Hemşîre xanim, ev çi govan bû te dora min gerand keşê te ez bime dinya ketî man mîratê min bêriya we rojên xwe yê berê kiriye hevalê xwe dostê xwe min derê ra wellahî emeliyata çi halê çi ez Aram bin, aram bin. Şşş. Niha dema çi ye? Dema sürprîza me ye. Nexekî bisekinin. Lê pênc deqê we heye. Beriya emeliyetê moralê nexweşê me xira nekin. Nexwe bo moraldayînê ez hatim. Ez hatim Evdila bibînim. Evdila! Hey Bedo! Evdila! Evdila, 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 Evdila. Kuro Bedo! Tu baş î Evdila? Kuro ez baş im tiştekî min nîne welay. Erê erê va diravîne. Evdil, derdor tev hatine. Ez ser navê we hemiya bo te hatim. Ez ser navê we ji hemiyan silava te dikim. Rewşa we hemiya baş e. Got me bila Evdila baş be temam e. Kuro welahi ez baş im. Tu baş î ne Evdila? Erê erê. Silavê Neco ku gelek gelek silava Evdila bike. Ser serê min. Neco! Kuro Bedo! Neco! Neco, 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 Neco. Kuro te mala min xira kir gidê welahi tiştekî min nîne ha. Baş te re ha. Te baş î Evdila? Erê kuro welahi tiştekî min nîne. Evdila ne? Bimir. Xemo neke, xem giran in, baxça veke da gul jê rabin. Temam. Bimir. Çi ya? Dibe ku tu di emelatê de nerabî. Mirin li pêşiya me hemiyan jî heye. Lê ez bawer im ku tê bimirî jî. Xem mereko neke, darbesta te amade ye, kefenê te hazir e, min gora te jî kola ye. Zarokê te jî emanetê min Evdila temam. Gelo pedo qurbana çavê te gidî mirina çi halê çi gora gora ka min ji vê nexweşxanê tu min naderê ne bi şev were di pencerê de min bi derê ne Xema neke temam Evdila moralê xwe xweş bike Evdila Gelo pedo Neco Pedo min ji bîr neke min ji vê nexweşxanê derê ne. Evdila zarokê te emanetê min. Temam moralê xwe xirab neke Neco! Neco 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 Neco! Belê hûn çawa ne? Wellahî ez îro xwe pir baş ez hîs dikim. Ez bawer im êdî tê min taburcî bike tê min derê ne? Nakim çawa nakim? Wellahî tiştekî min tîne min gidî di vê nexweşxaneyê de ewa mala min xirak. Yaw ne derûnî ne fîskolojî ne pîskolojî ne demorolojî tiştek min ve nehişti. Çi bikim? Ez nexweşim heyran Mi go îro were ser min li min li min li min. Mi go gewrê ez nexweşim Demek were ser min Ay ay Zorê roba sibaya marûmê roba sibaya Zorê roba sibaya marûmê roba sibaya Wextê nivê cotaya marûmê roba sibaya Wextê nivê cotaya marûmê roba sibaya Yarim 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 Harekete gittim. Vallahi nizanim. Abi bena. Hewma min çi qab wey hûn ser serê û ser çavê me hatin. Min çi qab bêriya wan rojên berê kiribû hûn baş bû hûn hatin ha. Evdila, tu çima ser piyanê wisa? Tişt nabe lo. Cî nexweş rûniştin. Derkevin. Evdila were were. Qurbana te re were. Başim lo. Hewa çi ji min re hatiye? Ê Evdila, tu îro xwe baş hîs dikî ez dibêm. Ya ez îro hew xwe pê keyfxweş û xwe baş hîs dikim nîne. Ji xwe heman piştî wê ew kê ez ê golê werim. Maşallah maşallah tu weke Türk î lo. Baş e baş. Wey gelek spas dikim ji bo hatina we ez gelek pê keyfxweş û dizanî min hew xwe bêriya wan rojê berê kiribû. Gelek spas. Ya me ev nas nekir ev kî ye? Ez ji Almanyayê hatim. Bavê min got hevalê min nexweş e here serdana wî ew nikaribû were loma ez hatim. Wey ser serê min ser çavê min. Lê gelo navê bavê te çi bû? Bavo. Bavo. Navê bavê te dipirse no. Erê em jê re dibêjin bavo. Silav şan. Wey ser serê min ser çavê min. Ya ev reşê daxmoqê kiye? Tu kî guro? Rê te me bavo. Ha ji dema min tu nas nekirî. Hemşire xanim. Kerem kin. Vallahi ez îro xwe pir baş hîs dikim. Ez bawerim tê min bi hevalê min re rêkî ne? Helbet helbet. Ger xwe baş hîs dikin kerem kin biçin. Ez ji doh ve hazir û amade me. Wax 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 apo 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 ma ez te pê manga ji vedê şiyên ya. Tiştekî din tune ye maşallah tu ka golikî ne apo bûye ya. Apo min goştekî berxa aniye heye. Goştekî wilo sor miriye ji tirbê dire. Ew ne hakî çê bû. Ew e tişta. Her bijî ta tu baş î. Mirov kêm ne wellahî tu her bijî ji te re ha. Her bijî. Lê belê ez dibêjim ev de nexweşxaneyê çê nabê. Em izgara xwe mangala xwe em bibin em herin nav baxçe ji derve em çê bikin ne çêtir e. Na na dibe dibe dibe. Na na dibe dibe. Li vir çêkin lê dumanê zef dernexin. Dibe ku baş hekîm vejeteryan be. Ê wê çawa em derkevin derve bikin. Erê erê ya ya çêtir e. Hewa jî xweş e. Hewa jî xweş e. Tamam ez ê çanda xwe tênim ez têm. Ê Abdullah. Abdullah wala silavê wana tev der Abdullah hemû hemû yek û yek silavê xwe tera kirin got Abdullah Abdullah gele baş e înşallah te baş dîtin na na te qe melek ne Hesen maşallah tu gele baş înşallah eja xwedê tu gele baş î na qe melek neke tamam. Hemşîre xanim hevalê min çûn. Hevalê çi? Hevalê min got em bûn ma te negot ku tu îro xwe baş îş bikî ez ê te bi hevalê te re rêkim. Hûn ê hê deh roj bimînin. Emeliyata we ye. Xwe dirêj kin. Çi emeliyata çi halê çi? Xwe dirêj kin. Ji hemşire xanim. Ya ji bo xwe ev îro ev îro deh rojê min ez vê nexweşxaneyê de ez girê dama ez ê dîn bibim. Ne hevalekî min tê ne sercanikî min tê ne kur ya. Yaw çawa tu dibê kes nayê ma kî ma nehat ba te wî. Wey tu gelekî bi xêr hatî. Ya baş e ku tu tê ha. Ez te xilas dikim ji vê Erê wala. Xilas dikim ma ez soz didim te. Ê tamam. Ka ez bernameyê bigirim paşê ez te dibim. Min bi xwe re bibê ha. Erê erê. Tamam. Belê em vê heftê jî hatin dawiya bernameya Hinek Henek. Hetanî hefteyeke din bimînin di xweşiyê de dem baş were. Hinek henek, hinek henek, hinek henek.